Serok Apo derxînin, dara azad biçînin, Serok Apo derxînin. Keça min Leyla, riya me ev e. Erka me ev e ku em ji bo siberoja te û zarokên weke te şer bikin. Ji bo hûn jî weke me nebêjin bav û kalê me tiştek ji me re nekirin. Şoreş ya we ye. Delala min Leyla, heger zindî bim an jî şehîd bim, tu wê rojekê bi bavê xwe serbilind bî. Ev name di şerê giran yê li dijî DAIŞ'ê de li Kobanê, Fêsal Ebû Leyla nivîsand û ji keça xwe re şand. Fêsal Ebû Leyla di 84an de li gundê Qirerîşkê yê Kobanê ji dayik bûye. Piştî 21 salan berê xwe da Minbicê. Di destpêka şerê li Sûriyê de wî mohra xwe li xeta berxwedanê da. Gava yekem Cebhet el Ekrad a ku piştre weke Şems Şîmal tevgeriya ava kir. Li gelek deveran ji bo azadiya gelan şer kir. Fêsal Ebû Leyla heft caran birîndar bû, lê kêliyek ji vîna wî ya azadiyê neşikest. حاليا عم نجهز تجهيز لحملة مدينة منبج هي حملة منبج بالنسبة لنا حملة تاريخية كوني بلد من بلادنا اللي محتلة من قبل دواعش الخواج خوارج تنظيم الداعش إن شاء الله نلتقى بمدينة منبج بيتنا. Dema ku pêngava rizgarkirina Minbicê dest pê kir, Ebû Leyla refên leşgerî xurt kir û pêşengîtiya wê pêngavê kir. Saeta sifrê bi dengê Ebû Leyla dest pê kir. Di rojê destpêkê yê wî şerî de Ebû Leyla birîndar bû. Di pêncê Hizêrana 2016 de li nexweşxaneya Silêmaniyê şehîd bû. Lêriya ku wî dabû destpêkirin, hevalên wî domandin. Duwazdehê Tebaxa 2016 Minbic rizgar bû. DAIŞ têk çû. Hevalên Ebû Leyla hêviyên wî gihandin serî. Bi vê dîroka tije tekoşîn ne tenê serê Leyla bilind bû, lê serê tevahiya gelê herêmê bilind bû. Fêsal Ebû Leyla bi rûkeniya xwe ya xweş hezkirina xwe di dilê her pêkhateyekî de çêkir. Evîn kir ser dilê min sed birîn çi dikim ez çavê evîn kir ser dilê min sed.